Ya Yekîtiya Rojnamevanên Kurdên Sûriyê Lewend Hisên bi awayekî zindî bi rêya satelîtê wê li gel min be em ê ke bi Lewend Hisên re meseleya rojnamevanan gotûbêj bikin ew weke Yekîtiya Rojnamevanan çiqas dikarin xwedî li mafên wan rojnamevanan derkevin. Lewend hazir e kek Lewend dembaş we raportek belav kiriye raportek hatiye belavkirin û behsa binpêkirinên mafên rojnamevanan li Rojavayê Kurdistanê dike hûn hûn weke Yekîtiya Rojnamevanan, weke saziyeke rojnamevanan çiqas xwedî li mafên wan rojnamevanên ku mafên wan hatiye xwarin derdikevin? We çi kiriye ji bo wan? Belê Kak Dilbixwîn bi rastî ji damezrandina Yekîtiya Rojnamevanên Kurdên Sûrî ji dihê meha siya 2012 yê me wek Yekîtiya Rojnamevanên Kurdên Sûrî me xwestiye em hemû binpêkirinê derheqê rojnamevana tê kirin li herêmê Kurdî bi taybetî Em dîkoment bikin û pêre jî va dîkomenta em bidin dezgehên ragihandiniyê yê ku wek komîtê mafên rojnamevanan diparêzin yê ku xwedîn li wan derdikevin em van dîkomenta pêşkêşî wan bikin ji bo karibin bi erkê xwe rabin û karibin va rojnamevanan biparêzin. Belkî dezgeha yekemîn di Rojavayê Kurdistanê de ji 2013 de em salane raporta binpêkirina mafê rojnamevanan derdixin û pêre jî digihênin dezgehên navnetewî. Ew jî dikê li cem wanakê bi rastî bûye wek jêderekî Bêlayen em her rojnamevanên ku tê êşandin yan tên kuştin yan tên girtin tev bi dîkoment û bi nav û bi dîrok û bi saet dema ku ev rojnamevan Tê tade lê tê kirin em dîkoment dikin. Tiştekî din meselen ewqas dezgehên navdewletî, federasyon hene, yekîtî hene ê yanî rojnamevanên çi Ewropî çi jî cîhanî. Meselen qet tu licneyan, tu komîteyan ji wan serdana Rojavayê Kurdistanê kirine û bizanibin rojnamevan li wê derê di çi halî de ne çawa karê xwe de. Belê. Heta wek îro bi rastî hîn ti dezgehê serdanî Rojavayê Kurdistanê nekiriye. Em hewl didin ku ev tiştê ha bê kirin. Niha jî belkî raporta yekemîn a wê siba amade bibe bi zimanê îngilîzî û têkilî me bi peyamnêrên bêsînor re kiriye. Bi rastî piştî dîtina wa ji rapora me re Gelkî cihê pesnê bû li rex Wanakê û ji war hat diyarkirin ku ev raport bi rastî raporteke bêlayen e û hemû bi awakî pîşesazî hatiye nivîsandin bê layîngiriya alîkî dijî alîkî din. Tiştekî din baş e. Meselen Çima ev binpêkirin têne kirin? Yanî sebebên binpêkirinên ku li Rojavayê Kurdistanê derheqê rojnamevana de têne kirin çi ne? Çima tên kirin? Bi rastî kak Dilbixwîn heger em vegerin rewşa Sûrî bi tevayî belkî em xweş bigihêne bawerîkê ku rojnamevan li herêmên Kurdî cihê herî Bi hindiktirîn yanî jimar mafê wa tê binpêkirin. Li deverên dîn yê Sûrî bi rastî rojnamevan gelek tê êş. Mehana belkî neh deh rojnamevan tên kuştin yan tên girtin yan tê êşandin. Li cem me salane hema li raporê me jî dikarê lê vegerê salê tevî îsal 18 halet bûn. Sala çûyî neh bû li cem me bi rastî ev ev jî cihê pirsê ye yanî çima bi vî awayî bilind bûye yanî. Me jî kê ji rêveberiya xweser xwestiye û li gorî li gorî ew yaseyên wê. Yê ku mafê rojnamevanan diparêzin, me ji wan xwestiye ku karibin ev kesê ku te'der rojnamevanan dikin, ev kesê ku wa têşênin bi rastî bêne muhasebekirin û wek em karin bibêjin hedek ji war bê danîn êdî ev ê binpêkirinê neyên kirin yanî. Bûne alîkar yanî bûye alîkar Rêveberiya Xweser di derbarê vê daxwaza we de? Heta heta niha belkî çend çend cara me ji wan xwestiye bi rastî hin rojnamevan di riya komîta me yî birêveber re ya Yekîtiya Rojnamevanên Kurdên Sûrî li hundirê welat di riya wan re hin hatine berdan car carna alîkarî hatiye kirin. Lê bi rastî belkî hinek jîkê nehatin berdan ew jîkê ji ber helwestên wan siyasî ne li dij ew rojnamevan li alîkî siyasî kar dikin ew jî dijî nerînên wan siyasî ne. Ji ber wilo ji ber vê jîkê em dibêjin heger yê rojnamevan xwedî rojnamevan xwedî nerînek siyasî jîkê bê nabê ku ev kesê rojnamevan bê girtin. Ji Almanya ji ofîsa me ya Almanya ji bajarê Düsseldorfê endamê cîbicîkarê Yekîtiya Rojnamevanên Kurdên Sûriyê Lewend Husên mîvanê me bûyî gelekî spas. Bi bîranîna derbasbûna sê salan di ser revandina çalakvan.